Kechî her hawa dikin, Bijî, bijî, bijî Kurd û Kurdistan. Êwe bûne rehberê me, êwe bûne rehberê me, bûne pişt û sengerê me, bûne pişt û. نوێیەکی چا پێکەوە بدوێین، بۆیە کات زۆرترە دەم بە هاوڕێیانی دیکەمان کە بتوانن بە زمانە بێگانەکان لەم وڵاتەیا باس لەو جنایەتە و و باس لە ماهیەتی کۆماری ئیسلامی بکەن. بەڵام ئەوەتان وەبیرێنمەوە دوای 32 ساڵ لە پاش شەهیدبوونی کاک دکتۆر قاسملوو و هاوڕێیانی، رێزدار پەروین جەمیل سەرۆکا بیرۆا کورد لە بروکسێل bi zimanê Fransî di vê derbarê de çend gotina bo me dike kerem bike. Ces Kurdes extraordinaires ont été assassinés sans que leurs assassins ne soient punis. Moi, en tant que Kurde, en tant que représentante du bureau kurde, je suis beaucoup choquée par le comportement de la police autrichienne et encore jusqu'à maintenant, après tant d'années, comment est-ce possible de ne pas punir des gens parce que soi-disant c'était des diplomates. Alors j'espère que la politique autrichienne maintenant dans le cadre de l'Union européenne soit plus démocratique qu'il y a 45 Dr Qasimlou et notre mari Dr Kak Abdullah Qadri Azam. Monsieur. Bonjour à toutes et à tous. Bi boneya 32 saliya terorkirina Doktor Qasimlo spasiya we teva dikin bo amadekirina we. Bo redkirina we ser siyaseta terorkar ya rejîma Îranê û her rejîmên ku beşên Kurdistanê di bin destê wan de yê, her ew mentaliteyê, her ew eqliyê, her ew zihniyetê. Dijîtiya miletê Kurd û mafê miletê Kurd û çespandina mafê miletê Kurd. Ew eqliyet û zihniyet û mentaliyeta ku Qasimlo şehîd kirin a ku dijî eqliyeta diyalogê dijî bîr û boçûnên demokratînê dijî mafê miletan û mafê gelanê ew siyaset di her beşên din jî pêk tê û tê çespandin. Çi di Iraqê de be, çi li Sûriyê be, çi li Tirkiyê be. Her ew danûsandinê dijîtiya gelê Kurd û mafê miletê gelê Kurd e. Li Sûriyê hûn tev dizanin xwişk û birayên hêja ev karên nemirovane rojane li dijî miletê Sûrî bi tevayî tê û bi taybet li dijî miletê Kurd. Ji hêla rejîma Be's ve ji hêla rêxistinên terorkar re weke Daiş û hevalbendên wê û li ser serê wan ji hêla rejîma Erdogan ya Tirkî ve ku ev bû serê zêdî sê sala gelek deverên Kurd li Sûriyê dagir kirine. Karên nemirovayî, karên cinayetkar ku di herêma Efrînê di serê Kaniyê Girê Spî li dijî netewa miletê Kurd weke nasname dixwazin hilînin û tune bikin. Guhertineke demografî di wan deverên Kurdî de bi siyasetekî sîstemdar de weke roj bi roj pêk tînin li dijî gelê Kurd û li dijî miletê Kurd di Sûriyê de û di deverên Kurdî de li Kurdistana li Rojava. Ev siyaset her û her berdewamê ji hêla van rejîma ve. Ew zihniyeta dijî diyalogê, zihniyeta dijî aştiyê, ew a ku ke doktor siyasetmedarê zana Doktor Abdurrahman Qasimlo bawer bû pê û hevalbendên wî Parta Demokrata Kurdistana Îran. Heta roja îro jî bawer in bi wê eqliyeta diyalogê, bi wê danûstendinê, bi çareserkirina babetan, çareserkirina wan bi şêweyekî aştiyane û bi riya diyalogê re. Lê mixabin ev xelkên ku desthilatdar in di van welatan de Qet û qet baweriya wana nayê tenê karê wan dijminkarî û dijmintiya miletê Kurd û her miletekî ku di wan welata de dijîn. Ji ber vî hawî Doktor Qasimlo bûye sembolê belavkirina aştiyê, sembolê lihevkirinê, sembolê eqliyeta diyalogê. Ev îro ji me teva re girîngî pêwîst e ji bo çareserkirina wan pirsgirekên ku di van welatan de pir û pir henin. Çi li Sûriyê be, çi li Iraqê be, çi li Tirkiyê be, çi li Îranê be. Ême wekî Partiya Demokratî Yekîtiya Demokratê Kurd li Sûriyê dibînin kêşeya miletê Kurd li Rojhilat li Kurdistana Îranê divê bête çareserkirin û ew rejîm weke dewleta Îranê û Partiya Demokrata Kurdistana Îran bi çi şêweyî, bi çi rengî li hev dû dikin, bi çi şêweyî pêşkêş dikin Partiya Demokratê Kurdistan Îran bo çareserkirina kêşeya Kurd, qediya Kurd li Kurdistana Îranê de em palpiştin û alîkarê wê ne. Her bijîn hûn sax bin. Gelek spas. ژیانیان داڕژێنن، کەچی هەر هاوارەکەن.